I say in their own language, Jujeu ochare, payîz mishemoran. Wezîrê Parastinê Îsraîlê bi tene wiha, di dawiya payîzê de mirîşkan dihejmêre. Eva gotinke gelerî û têgehandina Îranî ku mebest eve ye dawî de encam baştir derbikeve hulê. Ew ve gotinê jî rêber û berpirsên rijîma Îranê re dibêje. Wezîrê Parastinê Îsraîlê Yisrael Katz roja pençeme hişyarî da ku velatê wî de bitundî bersiva her gefek jî Komara Îslamî bîde. Deste bilin de İsraîlê de li Tehran, Tebriz, Isfahan û her Cihek ku hûn hewl bidin gefê İsraîlê bixwînan jî zîrarê bidin vî bigihîje ve vî got. Cihek tune ku hûn bikaribin swê veşêrin. I say in their own language, Jujeu ochare, payîz mishemoran.